Mî birdet suy çerxê berîn. Ji bo ku wezin ew ku bibe weyla normalde suyê çerxê berîn e ama ji bo weznê em yê sakin dixweynin. Ruh mî birdet suy çerxê berîn. Ruh te dibe te dibe bi alî çerxa çerxa en bilind. Çerxa bilindtir bilind yanî. Yanî bal felekê ela yanî bi bal erşê ela va. Yanî ruh ji teref Xwedê ye yanî te dixwaze te bibe balî Xwedê va. Sûyê ab û gil şidî der esfelîn. Ema tu tu bi alî av û xweliyê ve çûyî yanî bi av û xweliyê ve çûyî yanî bal çamûrê ve çûyî der esfelîn di nava esfel safilîna de yanî nava esfelîna de îşaretê bal sûrê ve tînî sima re det nava esfele safilîn. Yanî te terka ruh kiriye tu bi cesedê xwe ve meşxûlî, cesed jî cesed û ten evana meriv dibin bi bal axê ve nihayet meriv dimire merivê binax dike. Xîşten ra mesx kerdî zîn sifûl. Tu ji vê te xwe mesx kiriye ji vê ewkê vê siflîtiyê. Zan wicûdî kî bud an rişkê iqûl. Yani zan wicûdî kî bud rişkê iqûl ji wê wicûda ku yani xibte û heseda yani me yani ciyê heseda eqla ye ew wicûda ku yani ciyê xibte û heseda eqla ye te wê te ji wê te xwe biriye bi bal çi va te xwe mesix kiriye ji wî di vê siflîtiyê de. Ji vê siflî bi sebeb vê siflîtiyê te xwe mesix kiriye. Yani ku bi sebeb te esfel safilîn çûyî çûyî bal esfel safilînê ve tu mesix bûyî. Yani zan wicûdî mer yani wekî ku ewha teqdîm û texîr bixweyne zan wicûdî kî bid an rişkê iqûl ji wê wicûda ku ew biye yani xibta û mewridê yani ew kê heseda eqla xîşten ra mesx kerdî. Te ji wî çi kiriye? Te xwe mesx kiriye zîn sifûl bi sebeb vê siflîtiyê. Pes bibin kî mesx kerden çun biwet. Pîşê an mesx în bixayet în bixayet bixayet ya jî bixayet em saye dûn biwet. Pes bibîn tu bibîne kî mesx kerden çun biwet ku mesxkirin çawa ye. Yani Xwedê te gava ku mesx kiribe yani tu mesx bûbî yani wê çaxê tu bibîne ku mesx ka çawa ye bi çi şeklî ye. Pîş an mesx în bi gayet dûn biwet. Yani ev beriya vê mesxê în bi gayet dûn biwet. Ev ê mesxehanê pir zêde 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 ew ke. Yani dûn e. Dûn yani kêm derece ye yani. Ez pê himmet sûye exter taxtî. Te ez pê himmetê bi alî stêrka ve ajotiye, bi alî stêrkê ve ajotiye. Me goya yani te xwestiye tu bal herî bigihîjî Zöhrê ve, bal Zöhreyê ve. Yani te hespê himmetê bi bal wê Zöhrê ve ajotiye. Adem Ademê mescûd ra neşinaxtî. Ew Ademê ku mescûd bû, mescûdê melaîketa bû, te wî naz nekir. Yani mesela Adem melaiket jî ulwî ne yani di ciyê ew kê de li asîman û filan û bêvan û meqamê wan jî ulwî ye ama derê wê Zöhra ku dibêjin ke ene û eslê wê melaiket bîye û paşê Harût û Marût ew kiriye û bîye mesx bîye bîye estêk çiye jorê tu bi vê derê ve te espirawan yani te îrada xwe vê derê ve ajotiye ama aslında. Tu wêrisê Ademê mescûdî. Wêrisê wî ku Xwedê wî mukerrem kiriye, Weleqed kerremna benî Adem. Û Xwedê got, Ve iz qulna lil melaîketi iscudû. Îca te wî nas nekiriye. Halbûkî te wî nas bikira, te Xwedê jî nas kira. Tu pey sêr min sêr ka nediçû. Axir Adem zadeyê Axir Adem zadeyê eyna xelef. Yani naxelef kelimekî Kurmanciya me de qarşılığa wî de tedî ey bêbav em bêjin belkî wisa bêjin yani. Bêbav ya xud jî mesela yek dibêje naxelef baş em yani wekî ku bêje ez ne ji bavê xwe bim. Yani aslında kelîma naxelefê yani dijvî ji vê ji vir tê yani hinkî însanekî ku bavê wî tiştê baş û filan bêvan kiribe ev ya jî rabe wan tiştê başê bavê xwe neke tiştê xerab ke. Yani xelefekî xelefekî ne xelefê bavê xwe ye yani. Ne xelefê bavê xwe ye. Îca carna mesela li gora hinekî em bibêjin mileta dibe ku tarîf de gişt de giş baş bibin jî. Mesela Hafizê Şîravî Şîrazî di beytekî wî de wiha dibêje, Dibê pederem rewdeyê Ridwan bedû gendum bifiroxt. Bavê min dibê rewdeyê Ridwan yanî cenetê bi diheb dendikê genim firot. Îca dibê pekî ez yanî çi ye ku ez vê dinyayê bi dendikê ce bifiroşim qey pir e yanî ku Yani gere viya pir mezin nebînin ji min. Îca di hinkî nusxa de dibê naxelef baş em. Kî men becoyî nefiroşem. Ez ne ji wekî bêje ne ji bavê xwe bim ku ez bi dendikekî ce nefiroşim. Mada bavê min cenetê vê ceneta mezin û e'la bi di dendik genim firotiye ku ez jî ne ji pişta wî bim ku ez ranebim ez bi dendikî ce nefiroşim. Axir Adem zadeyê eyna xelef yani axir nihayetinde tu yani kurê Ademî yani tu ji nesla Ademî eyna xelef yani ey evê ku tu ne xelefê bavê xwe yani tu li şopa bavê xwe naçî. Çend pindarî tu pestî tu pestî ra şeref. Çend pindarî yani çiqasa te yani wisa bifikirî ku Tiştê alçaxiyê yani te tiştê alçaxiyê şeref tu tê zan bikî û guman bikî alçaxî şeref e tê heta kîngê tê wî alçaxiyê ji xwe re şeref guman bikî. Ya endîşe, fikir, tesewir wan tişta bikî yani. Evet. 39 40. Çend goyî min bigîrem alemî în cîhan ra pir kunem ez xud hemî. Yani tê heta kîngê bibêjî ku ez ê vê alemê tev bigirim. Yani tev bikim binê îdara min, hukmê min. În cîhan ra pir kunem ez xud hemî. Yani evê dinyayê Yani ez ê ji xwe pir bikim. Yani wekî ku ez vê dinyayê tev bigirim û ez ê besê vê dinyayê bim, vê dinyayê temamî ez tê yani tedî mesela wekî ku însanekî tedî dibê wî meqamî tije kir. Yani ez ê jî vê dinyayê tije bikim yani. Yani tije bikim yani mirad jê yani ku ev e ku tev ê min be û di bin hukmê min de be. Ger cîhan pir berf gerdet ser serbeser, eger ku dinya cîhan Eger cihan pir berf gerdet yanî tijî berf bibe ser be ser serî heta serî tije berf be tabêxur tabêxur bigudazedeş ba yek nezer. Germa rojê wê dihelîne bi yek nezarekî, bi yek nêrtinekî. Yanî li ber li ber tavê berf netişkiye. Ê belê mesela dinya tev tije tav be ama germa temûzê bidê kê? Di deqa îşê wê diqedîne. Îşê wê diqedîne yanî. Umr berf est û aftab der temûz Se'dî dibêje ne wisa? 541, 542. Wîzirê û sedwezîr û sedhezar. Wî gunayê wî û sedwezîr û sedhezar gunayê 100,000 wezîrî wek yani evê wek wî wezîrî nîst gerdanet Xuda ez yek şerar. Ez yek şerar. Xudayê Teala nîst gerdanet yani digerîne me'dûm. Nîst yani tunebûn. Nîst gerdanet yani digerîne tune yani Xuda Xudayê Teala ez yek şerar ji yek qevilcimkî yani. Yani car heye qevilcimkî mesela dikeve em bibêjin embarekî pemû ya yixinekî kêşekî em bibêjin sapoyê genim û ce falan. Dikeve genim. Yek qevilcimkî dikevekê tamamî dişewtîne. Belê em feqî bûn li li ewkê ez zolam li kêleka kilêsî al wê derê agir kete wan gomê wan. Em şev nîvê şevê çûn îja kete ser gîna kirin nekirin ewk nebû wan dira sax şewtî. Yani Xudayê Teala gava îrade bike gunahê wî û sedwezîrê wek wî tune dike yani bi yek qivilcimkî. Eynê an texyîl ra hikmet kunet. Eynê an zehrab ra şerbet kunet. Eynê wê xiyalê wan xiyalê nebaş wan xiyalê wî Yehûdiyê ku çêkiribû yanî ji bo tunekirina dînê Nesara ra eynê wan xiyala Xudayê Teala gava îradet bike wan xiyala hikmet kunet dike hikmet. Çevirmîşê hikmetê dike. Wan oyînê wî şeytanî digerîne hikmet. Çevirmîşê ewkê dike, çevirmîşê hikmetê dike yani. Hikmetê şeytana dike, hikmet e. Eynê an zehrab ra, eynê wê ava ku bi jehriye, yani wê ava ku wek jehriye mesela, ya xwe jî ava ku jehrî tê de ye, ku wezîr mesela wan gotinê wî wek ku avê û tê de jî di binî de jî ku aslında hîle ew kine wekî ku jehrî tê de be. Eynê wî, eynê an zehrab ra yani wê ava ku bi jehriye, Xudayê Teala gava îrade bike şerbet kune, dike şerbet. Kare kare jehriya jehriya mera têke şerbet. Kare jehriya bike der bike derman. Bike derman. Belê. Anguman engîzra sazed yeqîn. Belê. Mêrha rûyanet ez esbabê kîn. An guman engîz ra yanî wan wan ev ê ku guman engîz in. Yani em bibêjin şubhe û filan û bêvana di însana da yanî wan esbabê ku wan baisê ku şubhe û filan û bêvana radikin di dilê însana da ewana ewan esbaba ewan guman engîza yanî wan sebebê guman engîz ewana sazed yeqîn. Xudayê Teala wan çi dike? Wan digerîne yeqîn. Yanî esbabê şek û şibhê Xwedê gava îrade bike wî dike sebebê yeqînê bi xwe. Wan şibha Xudayê Teala dike sebebê yeqînê. Wextê Xweda bixwaze Yani wan wan esbabê esbabê şibha gumanengîz ew tiştê ku gumana ra dikin. Yani gumana yani çê dikin û derdixin holê. Yani ewan ku em em bêjin baes esbab vana. Ewana Xudayê Teala wan digerîne sebebê yeqînê. Yani Xudayê Teala mesela gava îrade mucîze ji xwe çi ye? Mucîze xerqa adetê ye. Agir normalde dişewitîne ne wisa? Ama ku Adem Hezretî şey agir Hezretî İbrahim neşewitand yani ev ya xilafa tab'ê agir bû. Yani Xudayê Teala car heye çi dike? Yani tabi tabietê hinekî tişta xilafa wî tabietî bi wî tiştî de xilafa tabietî wî tîne wicûdê. Belê belê. Xariqul ade, xariqul ade ku dibin? Şu mucize xariqul ade ye tiştî mucize tiştî wisa ye ku beşer nikare bike, însan nikare bike. Belê. Yani jehriyê jehriyê ez û tu em bidin yekî mimkun e ku ew jehrî bibe derman. Bibe şerbet, na. Na mimkun nîne. Ema Xwedayê Teala gava ku bixwaze dike şerbet. Yani es, esbab di binê di binê destê wî de ne, binê emrî de. Di binê destê wî de ne ew kare çawa mesela wan ew bike bixebitîne dixebitîne. Mirha mihirha royanit ez esbabê kîn. Eva divê de xwe esbab gotiye ev ya jî em jî esbabê gumanengîz yani gumanengîz yani esbabê guman çêkirox. Mihirha royanet yani mihir bi mana ew ke mehebet evîn sevgî yani. Yani û bi mana rehmet jî tê mana rehmet jî tê. Û mihir bi mana roj jî tê ema di vê dera de yanî hezkirin û rehmet û şefqet wana wê mane wê manayê me bira. Mihirha rûyanet yanî hezkirinê hêşîn dike ez esbabê kîn ji sebebê kînê. Ji sebebê kînê ew kir çê dike. Yani hezkirin û evînê çê dike. Newsa dibê çê Melay Cizîrî dibê ev şik bê zehrê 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 hela helbiderî me ji destê te mibarek şekeramîze gulab. Qehweya telxê digel zehrê hela helbiderî qehweya telx û digel zehra hela helde yanê dibe eger ku tu bidî me yanê bînî bigirî bidî me. Me ji destê te mibarek şekeramîze gulab ji destê te mibarek ewa ku em bigirin wekî wê gulaba ku şeker şeker di nav da ye. Îja wextê ku ez olam wextê ku meriv vana dixwîne Van eynî te diye ev ev jî ew kê wan yek in, meşreba wan yek in. Wextê ku meriv vana bixwîne û di pey de meriv dîwana mela dixwîne ya mesela meriv kitabê weka ev mewlûdê û van alimê hanê me dixwîne diha îja xweş rûdinê ha. Evana yani wisa ye ji xwe. Evana mesela alema wan alemekî dinê ye. Yani em alema me ya ku me me nehwê û fiqhê xwendiye ew alemekî ye. Alema vana alemekî ye. Yani mesela eserê ku em bibêjin ji alema wan hatiye ew ew eser tu bi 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 kitabê fiqhê tirabî mene bikî ya bixwînî bi wî heşî bi wî qafayî tu zewqekî jê ernayînî. Ê ji xwe mesela Îbn Erebî dibê ê ku ji gotinê me fehm nekin bira bira kitabê me nexwînin. Yanê ji wan re zirar e. Şe'ranî Seyda te diye li ser kitabê wî şerh çêkiriye. Yani şerha kitabê wî da çêkiriye. Mudafaa ku divê her kes jê fehm nake. Yani her kes ne di wê alemê de wekî ku te got Seyda. Mesela yekî alimekî fiqhê Em bi zêkî weke Îbn Teymiye radibe bi li gorî xwe gotinê wan mane dike. Ê yekî mesela nehwê li gorî xwe mane dike gotinê wan jê fehm nake halî ne. Belê. Yani hinkî gere meriv ji haya meriv ji îstilahatê wan hebe û ji alema wan hebe mesela wana di çi di çi durumî de di çi rewşî de van gotin van gotina gotine. Ya pişkî gere vana meriv hebe mesela Mewlana hinkî daha zêdetir kûr e, Hafiz daha parîkê va sethî dibêje gerçi. Yani Mewlana Mewlana hinkî baha daha bêtir kûr e, hinekî giran tê. Mesela ji van van tişta van tişta eynî van tişta Hafiz jî tîne ziman. Hafiz parek parekî daha jî yani ew ha însan jê fehm. Eviya eviya li Şamê biya. Mewlana bi xwe di wextê di wextê Îbn Erebî wan de li Şamê biya. Belê. Belê. Perwere der ateş İbrahim ra. Xudayê Teala yani xweyî dike di hundirê agir de İbrahim. Yani di nav agir de Hezretî İbrahim wî xweyî dike yani mira jê yani wî bi selametî ve tîne nayla agir wî bişewtîne. Eymenî û eymenî û ruh sazet bîm ra. Yani eymeniyê ruh ya xwe jê em sewqê eymeniyê ruh sazet. Yani emîntiya ruh yani çêdike bîm ra ew ê xewf û tirsê. Yani xewf û tirsê dike emîntiya ruh. Yani gava Xwedê bixwaze mudaxela tabietê eşya dike, tabietê eşya degiş dike. Aynı usta. Îca ev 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 ê ku em baliyê baliyê tabietê eşya ne. Tabi dunema pêxember de jî dunema enbiya de jî evana wan tişta fehm nekirine em jî yan em bêjin gora hinekî em bêjin xeberdanê ewliya filana bêvana ku em biya wayê dibêjin. Em jî îtiraza dikin care em jî fehm nakin. 545 546 em hatin rê ne? Ez sebeb suziş men sevdayî ye. Ez sebeb suziş suzîş yani. Suzîş ji sebeb suziyê ji sebeb şewtandinê ez sewdalî me. Yani sewda yani wekî bêje tedî filan însanê ku ew kin wekî ewa sewda însanê sewdalî şaşo paşo ne. Marqolî ne. Yani ji ber ku esbab dişewitin yani ez esbaba nêrim yani gere esbab agir se gere bişewtîne. Ê agir naşewtîne. Ev ya jehre gere bikuje. Ê way nakuje dibe şîfa. Yani evan esbaba demekî şewitî. Bele bele. Na na. Care ez olam. Mer pê ve de jî namre. Yani bi vî awayê mesela dibe ji ez sebeb sozî ji şewitandina sebeba dibe ez sewdayî me. Edîn bû mecbur. Filan kes sewdayî ye yani genelde mesela vanê aşiq edî bi tirkî jî dibe dibe sewdalî me. Yani yani wekî ku ez ew kim. Yani navê çi ye? Ez bêgirtiyê wî me ya ez naxwazim. He? Sewdaliyê wî me yani mana wî çi ye seyda sewdaliyê Yani Tirkî de mana yani sewdalî mene aşiqim. Yani ku ez ez aşiqê aşiqê Na na di vir de na di vir de ne aşiqiye. Ha. Di vir de mesela di vê dera de ev ê ku mesela wekî ku însanekî şaş be heşî ne li serî be yani wek dîna be dînim. Ew ke sewda mesela di vê dera de bi mana ew ke yani mesela însanê ku wekî ku hinkî ji heşê xwe ve dişe yani. Normalde ji xwe însanê aşiq jî pir xelwan aqilî nabîne yani divê dîn e. Wek ji Qeys ra gotin Mecnûn. Der xiyala teş çi so festayî ye. Yani di xiyala te di wan xiyalatê wî de wekî sofestayî ame. Evet. Sofestayî mesela aqimekî felsefecî ye. Sofesta yani aqimekî ye. Tabi heyalcî bûne heyal. Heyala xwe. Yani ew kawê ku em bêjin navî çi ye Teftezan dibêje sofistayî sê qismê wan in. Qismekî dibê dibên mesela te serê şefaqayî de dibê dibê heqaiqul eşyayî sabîtetun. Û esbabul ilmî selasetun dibêje. Ne wisa? Heqaiqul eşyayî sabîtetun gava ku dibêje Dibê xilafen li sofistayiyetî. Sofistayî dibêjin heqaiqê eşya ne sabit in. Yani ez bêjim ev ya telefona destê min de dibê belkî ne telefon e. Belkî ne telefon e. Hem bi Ne telefon e. Yani ev ya yani tişkî nîne yani tune ye. Hinkî jî dibên bağliyê ewka te ye, xiyala te ye. Yani ez telefonê re bêjim telefon xiyal bikim telefone telefone ez telefonê xiyal bikim bêjim nane nane. Ew ew seyda yani ew her tiştî re vê görecelî ye. Görecelî yani her her tiştî yani her tiştî re dibê baliyê xiyalê ye. Tu bêjî viya ev e ew e ne ew e ne ew e. Ev ê qismê sêya jî dibê ku ji wan la edrî dibêjin dibên ew ke yani nizanim çi ye. Ama çi jê pirse vê nizanim. Ez nizanim. Ez bêjim ez viya telefon e dibê wala nizanim. Nizam telefon e ne telefon e. Ez bêjim ev ya nan e, dibê wala nizam nan e na, ne nan e. Îja ew ku tertezan dibê micadele bi vana re ne mimkun e. Ancak vana divê meriv wan bi agir bişewtîne ew jî di wê derê de hinkî zêde aşirî diçe. Belê, der xiyala te çi sofestayim. Yani di xiyala wî de ez jî li hev şaş û paşo me wek sofestayiya ye. Em zan me bêm çi. Mekrê dîger an wezîr ra an wezîr ez xud best. Ji vîya jî tê fehmê ez zonim ku haya vana ji felsefê jî hebîya. Va haya van va van mutasawufa van mutasawufa haya van ji felsefê jî heye. Yani tu vana tu vana pir basît dibînî mela şo. Na na yani evim ne yani wisa Pêşiyê de behsa Calînos kir. Yani yani haya wan. Yani mesela haya wan ji ji van fîlozofa heye, ji tiba wan heye, ji felsefa wan heye, ji ewka wan heye. Yani gava ku ne wisa be ji xwe haya wan tune be û filan tune be. Tu nikarî kelamê vana bikî delîl li qarşî hinekî însanan. Çimkî vana wê çaxê jî ev tartişma û filan û bêvan hebûne. Wan cewabê wan û filanê wan û bêvanê wan hebûne. Yani çawa teftezan vana ji xwe re ji alî îlmî ve em bêjin ji alî kelamê ve ji alî kelamê ve xwe mesûl dîtine ku cewaba van însana bidin. Baş û xirabê wan ji hev ji hev ferq bikin. Vana jî ji alî tesewufê de vana jî wisa bûne. Mekrê dîger an wezîr ez xud best. Hîlekî din ê vî wezîrê hanê ji xwe çêkir yanê. Yani ji xwe ji xwe xwe bi xwe yani ji xwe hîlekî din ê çêkir. We'z ra bigzaşt dev ji we'zê berda we der xelwet nişest û di xelwetê de rûnişt. Yani dest bi hîlekî din ê kir. Der mirîdan der fiken ez şewq sûz. Di mirîda da yani agirkî ji şewqa wî yani ji şewqa wî ya nav mirîda da agirkî avête nav wan. Şewatekî avêt nav wan yani. Bû derxelwet çehel 50 rûz. Yani di xelwetê de ma 40 50 roz di xelwetê de ma sebeb vî 40 50 rozê xelwetê der mirîdan derfiket ez şewq sûz. Di mirîda da jî yani avête nava wan ji şewqê sûz yani şewat û heraret. Yani tedî şems şems gava ku hinda bû Mewlana jî wekî xwe hinda kir li vî alî li wî cara ewil li vî alî li wî alî li pey geriya. İnsana pey xist heta wî anî. Yani gava ku insanekî ku meriv bağlamişî wî be û ji nişka da hinda bibe filan be bêvan be wek agirkî bikeve dilê meriv meriv nasekine yani. Ka heta ku wî insanê bibîne û ew bike aşiq û meşuq jî bûya wayne. Û eger heq eger batil yani vî tiştê hanê heye. Xelq dîwane şiden ez şewqê û xelq dîn bûn ji şewqa wî. Ez firaqê hal û qal û zewqê û ji firaqa hal û qal û zewqa wî. Hal tabî tiştekî ye li însan çêdibe feqet geçici ye. Yani hinekî mesela di van ehlê ehlê tesewufê sofiye wana çêdibe dibe dibe ehwalê ma di Gulîstanê de digo çi digo ehwalê ma mîslê berqê cehan est. Cihan yani ya cihan ya cehan her duş dibin. Ehwalê me digo wekî wan brûskê cîhanê ne. Yani tedî ewa vêket û tefiya. Yani dewamî nînin. Ama zewq hinkî daîmî ye. û qal jî ji xwe xeberdan in. Îca xelq dîwane şiden ez şewqê o, xelq geriyan dîwane ji şewqa wî. Ez firaqê hal û hal û qal û zewqê û ji firaqa hal û qewl û zewqa wî. Yani ji firaqa vana xelq bûn wek dîna, wek dîwana. Labe û zarî hemî kerdend kerdend û ez riyadet geşte der xelwet du tu. Labe yanî lavayî yanî. Labe û zarî yanî lava û zarîtî hemî kerdend kirin ewan wan xelqa we û ew jî ez riyadet ji riyadetê geşte geriya der xelwet xelwetê de du tu ew jî bû wek du taya bû du ta yanî du tew yanî. Yanî xwar bû kûz bû wekî wekî ku bibe tedî însan Gava ku wa xwar dibe wekî ku dita dibe. Yani filan kes dibe tawiya ye dibe ku ew ji tewandina erebî be jî însan gava xwar dibe ditewe. Û dibe ku ji dito yani ji ji wê ditoya farsî be jî ku dibe di qat yanî yani di yani sawa xwar dibe. Edî însan ku xwar dibe bi ji navê be ji di navê de wisa wa balî nigê xwe de ditew dibe. Carna carna mesela evan xelq aşiq teşbîha vî haletê dikin bi dalê. Dîwana di dîwanê de jî wisa tê yanî. Got îşan Divê her lew ji ezel her wekî dalim xwînê vedimalim. Erê. Guft îşan nîst ma ra bê tu nûr. Guft îşan yanî go ewan mirîda yanî wan xelqa nîst nîne ma ra ji me ra bê tu nûr yanî Ji me re bê tu nûrekî tune ye yanî. Yanî bê te wekî ku em tarîtiyê de bin yanî. Ronayîkî tune, ronayîkî tune, nûrekî tune ye. Bê esakeş çun biwet ehwalî kûr. Yanî bê esakeş yanî bê ew ê ku mesela em bibêjin bi esayê bigire wî bibe yanî yekî ku bi destê însana bigire û bibe bûye awayê Çun bi wed ehwalê kûr ew ê çawa bi ehwalê însanê kor? Mane ku ku yanî ku palî wî tune be ew ê çawa birê dare? Yani yani gere ya gopalî hebe ya ki gopalî gire hebe pêgire bibe gere yekî wisa hebe ku ne wisa be ew ê ehwalî çawa be? Ez serê îkram û ez behrê Xuda. Yani wekî ji ji alî yani ji bo îkramê û ji bo ecrê Xuda pîş ezîn ma ra medar ez xud cuda. Yani êdin ji viya bêtir me ji xwe ayrî neke. Pîş ezîn ma ra me medar yani neger yani negire ez xud ji xwe cuda ayrî. Ayrî. Ma çi tifla nîm em wekî zarokan e we ma ra daye tûy û daya me jî tûy. Yani tu dadiya me daye ji dadiya re bêj. Fila fila ji xwe dibêj xwe da ra dibên bav. Ne wisa? Tedî me hîkayekî xwe me hîkayekî ser hesabê wan xwe dibên dibên ba yani min got fila Fila ji Xweda re bi bavîtiyê didin îfadekirin. Îca viya bayê bi dêyîtiyê dide îfadekirin. Yani divê Xweda Yani divê em wekî zarokan e. Ev wekî zarok divê em wekî zarokan e tabî zaroka re ji bavê bêtir dê dê lazim e. Dê lazim e yani xizmeta wan dike. Belê belê Ma çi tifla ma çi tifla nîm. Yani em wekî tiflan e zarokan e We ma ra daye tu û dadiya me jî tu yî. Dadî ew ê ku te dî zaroka xweyî dikin ji xeyrê diyê wan. Ber serê ma. Daye, daye navê dadî. Daye belkî dê bi xwe be ya na dadî ye. Na na daye daye ne dê ye. Tamam. Mader mader dê ye daye. Ew ke yani dadî ye ji wan re. Tamam. Ber serê ma Gusteran ser serê me ti vegire an saye ê tu wê siya xwe. Bira siya te li ser me be. Bira siya te li ser serê me yani siya xwe raxe. Yanî vegre li ser serê me. Yanî haya te ji me hebe me bê bê kes nehêle belê. Yanî. Evet 554. Guft Canem ez mihibban dûr nîst. Go canê min ji mihibba dûr nîne. Yanî Xweda wisa gotiye ne wisa? He? Yanî Xweda em ser navê Xweda dibê ne? Na na wezîr ji wan re dibêje. Wezîr dibê guft yanî wezîr go. Go kî canem ez mihibban dûr nîst yanî go canê min ne dûrê mihiba ye yanî canê min jî nêzê we ye yanî. Yanî rihê min nêzê rihê we ye nêzê we ye yanî ez bi rihê xwe bi we re me. Tamam. Lîk bîrûn ameden distûr nîst lakîn bi derva hatinê îzin tune ye yanî îzin tune ye ke ne wek ez derkevim werim nava we. Wan dixapîne. An emîran der şenaet ameden. Der şefaet e sêda min. He? Şefaet. A der şefaet ameden. An emîran der şefaet ameden. Ewan emîrê wan te dozde dozde grûp bûn ya. Emîrê wan ewana jî hatin yanî şefaet bikin. Wan mirîdan der deraet ameden. Wan mirîda jî yanî bi deraetê hatin yanî bi zarebariya. Şenaet seyda. Wan mirîdan der şenaet ameden. Der çi? Der şenaet şenaet. Ev ya deraet a min. Deraet xweştir e ji. Deraet xweştir e. Evet. Şefaet re deraet belê. Şefaet û ewan yanî emîra şefaet kir, evana jî deraet kirin, zarebar dikirin Xweda ve yanî bi wezîr ve. Belê xweş e. Kîn çi bedbextîst ma ra ey Kerîm, ku ev çi bedbextiya me ye, bêtali'iya me ye ey camêr, ey însanê camêr. Ez dil û dîn mande ma bê tu yetîm. Ji dil û dîn yanî ji dilê xwe û ji dînê xwe em bê te mane yetîm. Yanî ji dilê xwe ji dînê xwe em bê te yetîm mane. Ev ye weka sîtemekî ye, weka îsyanekî, weka Deraet e yanî zarebarî ye pê re dikin yanî jê ew dikin dibên yanî çima tu me Tu me yetîm dêlî, tu me me bêxweyî dêlî filan kî bêvan kî. Tu behane mîkunî û ma zidert. Tu behana digerî yanî behana digerî û em jî ji vî derdê hanê mîzenîm ez sozê dil demhayê sert. Em jî lê dixin ji şewata dil nefesê sar. Ev xeber ta giran xeber ta nizam dibêje. Mîzenîm ez sozî dil demhayê serd. Yanî ji şewata dil nefesê sar. Xweş e. Nizam sa ew te yanî ha eger maneke kûr jê re heye ka çi ye divê çi yanî çi pê qest dike. Şerha wî hebû an alfa min tune ew cemketin ji lê diya. Yani ev ev sarî û ew kî yani cana dilê meriv cana sar e cana germ e ya heye de. Feqet ca şerhekî dinê em binêrin mana wî ya rastîn çi ye? Mene. Hocam yekî binêrin. Mîzenîm ez sûzî dil demhayê sert. Yani em em çawa cab sekne. Mîzenîm ez sûzê dil tu behane mîkunî û ma ziderd Mîzenîm ez sûzê dil demhayê serd. Yani tu behana çêdikî û em jî ji derdê dilê xwe mîzenîm ez sûzê dil ma ziderd mîzenîm ez sûzê ji şewata dil demhayê serd. Yani nefesê sar. Mesela ew ya nefesa sar di ewka heyda heye di kelamê şaira da. Mesela nefesekî sar, serd yani Se'dî jî dibêje de nefesekî wisa wa sar berdaya, nefesekî sar kişand. Bi vî awayî dibêjin yani. Ama ez sûzê dil ji şewata dil ku nefesekî sar were hinekî wî îçtîmaa didayna ye. Ya Zulam, bira av xwezî li vir be. Em em sibê ji serê vira de bixwînin. Sta belkî lê jî binêre, dibe? Em pişkî em lê binêrin, dibe. Esabekum Allahu xeyren kesîra. Ya icabê icabê araştırmê dikeviye. Xoş baş şêrba. Tamam. Emanetê Xuda.